Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Es-salatu ve selamu ala seyyidina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn. Nukteya pêncemîn ya lem'eya duyemîn. Sê mesele ne. Meseleya yekemîn ya ewil, musîbeta rastî û zererdar ew musîbet e ya li ser dînî de bêt. Pêwist e, lazim e, her dem mirov ji ber musîbeta dînî penahê dergahê îlahî bibe û bike hawar. Bes ew musîbetên ku ne dînî bin, di rastiya xwe de ne musîbet in. Hin ji wan balkêşanên yanî îxtarên hişyariyên rehman in. Wek çawa şivan keviran diavêje pazên xwe yên ku ketine kûza xelkê, ew pazana jî ji wî kevirî dizanin ku şivanî ew kevir ji bo ku wan ji karekî zererdar rizgar bike hişyariyeke, ew jî bi kêfxweşî bi şûnde vedigerin. Eynen wisa. Gelek musîbetên zahirî hene ku balkêşaneke, hişyariyeke îlahî ne, xwedayî ne û beşeke wan kefaretuzunûb in yanî gunha didin efûkirin û beşeke wan hin ji wan xefletê ji holê radikin û bêçaretî û qersiya beşerî ya mirovî bi wan dide zanîn û ji aliyekê ve huzûrê dide. Beşo nexweşînê yo musîbetê wek me berê gotibû ew ne musîbet e, belkî ew îltîfateke Rebbanî ye, paqijkirineke ji gunehan. Di rîwayetê de, di hedîsa şerîf de heye ku dema dara ku fêkiyên wê pijayî be were hejandin çawa fêkiyên wê dikevin? Eynen werê ji ricfandina yê tagirtî jî wisa gunehên wî dikevin. Cenabê Eyûb aleyhîsselam di munacata xwe de, di duaya xwe de ji bo wî îstireheta xwe dua nekiriye. Belkî wê dema ku ji zikrê lîsanî û ji tefekkura qelbî re bûn asteng, wê demê ji bo ubûdiyetê şîfa xwestiye. Divê bi wê munacatê armanca me ya pêşî ew be ku Em niyeta şîfaya birînên manewî û ruhî yên ji gunehan tên bikin. Di nexweşiyên madî de dema ji ubûdiyetê re bûn asteng, bûn mane, dibe ku em îltîca bikin. Bes ne di awayê îtîrazkirin û gilîkirinê de be, belkî wisa mutezellîlane, îstîmdadkarane îltîca were kirin. Madem em bi rubûbiyeta wî razî ne, madem em razî ne ku ew Rebbê me ye, nexwe divê em ji wê tişta ku ji hêla rubûbiyeta wî ve tê jî razî bin. Ku mirov bi awayek ku bihêna îtiraza qeza û qederê qedera wî jê were bêje ax ûf û giliyê bike, ev dibe her wekî ku mirov Rexneyê li qeza û qedera wî bigire û rehîmiyeta wî îttîham bike, sûcdar bike. Yê qederê rexne bike serê xwe li sindanî dixe, dişkîne. Yê rehmetê tawandar bike, sûcdar bike, dê ji rehmetê bêpar bibe, anî mehrûm bibe. Wek çawa yek Yek bixweze bi destê xwe yê şikestî heyfa xwe hilîne, wê demê dê şikestina wî zêdetir bike. Wisa jî ew mirovê ku girîftarê musîbetê bûyî, wê musîbetê bi îtiraz û gilî û meraqê pêşwazî bike, musîbetê dike du qat. Meseleya duyemîn, musîbetên madî hinde mezin û hinde mezin bê dîtin wê mezin bibin. Hinde biçûk bê dîtin wê biçûk bibin. Mînak, mîsalê bidê, şevan xiyaleke dikeve ber çavê mirovî. Hinde mirov girîngiyê yanî ehemiyetê bidê diwerime, mezin dibe. Ku mirov girîngiyê nediyê winda dibe. Mêşhingivên ku êrîşî mirovî dikin, wek çawa hinde mirov têkilî wan bibe wê zêdetir êrîşê bikin. Ku mirov dest ji wan berde wê belav bibin. Di musîbetên modî de jî ku bi nezereke mezin û bi girîngî mirov lê binêre wê mezin bibe. Bi wasîteya meraqê ew musîbet ji laşî derbas dibe, di qelbî de rayê xwe dide. Musîbeteke manewî jî encam dide, xwe dispêre wê dewam dike. Kengê bi wasîteya rizo û tewekula qezayê ew meraq ji holê rakir. Wek çawa royê dorê qut dibe, musîbeta Modî jî sivik dibe, sivik dibe, mîno doro royê wê qut kirîn, hişk dibe diçe. Demekê, zemanekê, ji bo îfadekirina vê heqîqetê min wisa gotibû, ev helbestek e. Ey bêçare! Dev ji feryadê berde, tewekkul bike li ser belayan. Lewra feryad belaya miştbela û miştxeta bizan. Eger te xwedanê belaya nasî, hingê belayê miştsefa û mişteta bizan. Eger te wî nenasî, hingê hemî cîhan belaya miştcefa û miştfena bizan. Çi digirî bû belayeke biçûk ku bela li ser te kom bûyî û bi sedan were bike tewekul. Bi tewekulê bikene li rûyê belayê ta ew jî biken. Ku ew bikene dibe biçûk dike tebetul. Wek çawa di mubarezeyê de kena ku li hemberî neyarekî dijwar bê kirin dijminatiyê vediguherîne aşîtiyê, neyartiyê jî vediguherîne henekê. Neyartî biçûk dibe tune dibe. Ku mirov bi tewekulê hemberî musîbetê derbikeve jî wisa ye. Subhaneke la ilme lena illa ma allamtena inneke entel alimul hakim ve axiru da'wana enilhamdulillahi rabbil alemin. El Fatiha.